Encamên vekolînan û derencamên wê ez ê digel berêz Kazim Zubeydî şirovekarê siyasî û serbazî ku dê ji Bexdayê payekî rasta xwe digel me de be. Berêz Kazim gelek spas ku hîn digel me de ne. Carê têbîniya we ser encamên vekolînê çi ne? Girêdayî bi taybetî jî diviya ba têr û teseltir ba encam zêdetir bi taybetî jî zûtir jî hatibûne ragihandin. Digel desteserkirina evên ku dest di hêrişê de hebûyne. Destpêkê jî spas ji bo we, ji bo Kanala Kurdistan 24 û temaşevanên Kurdistan 24. Bi rastî têbîniyên me li ser van komîte û lêkolînan û her wiha ev kiryarên terorîstî ev ê ku Iraq, Herêma Kurdistanê vedigire. Bi rastî evana hemû ew xalên ku me destnîşan kir ku ev lêkolîn yan jî lêpirsînên têne kirin hemû jî cihê şermezariyê ne bi rastî ew daxuyaniyê têne dadin jî wekû çavdêr ez dibînim ku bi rastî cihê şermezariyê ne ev tawaneke terorîstî ye pêwîst e ev tawan werin eşkerekirin bi encamderên van tawanan werin eşkerin Divê divê ev tawan tawaneke siyasî ye. Me çi fêm kir? Ka em çi me çi têgihişt wekû çavdêrê wekû welatiyê Iraqî me çi fêm kir ji vê yekê? Heta niha dibêjin ku grûpeke ji dervê yasayê bi du dronan Kormor kiriye armanc ka kanî ew alî, ew alî kî ne ew ê ku derveyî yasayê ne, kê encam daye, evana terorîst in. Gelo kî ne evana? Divê em bizanin wekû welatiyê Iraqî gelo hatine girtin yan na? Birayê hêja pêwîst e lêvegerek were kirin, ev ne cara yekê ye. Ev e 11 car e ev Kormor tê topbarankirin. Kanî kanî ew komîteyên ku beriya niha hatibûn pêk anîn. Dema ku em behsa komîteyeke lêkolînê dikin em gihiştine wê baweriyê ku ev ev yek tê wateya ku ev ev mijar tê dirêjkirin gelekî dûdirêj dibe. Divê ev Wek hûn dizanin Herêma Kurdistanê gelekî pêşketiye. Ev ya tê wateya armanckirina pêşketinên Herêma Kurdistanê. Roj bo rojê, saet bo saetê Herêma Kurdistanê pêşketinên mezin bi xwe ve dibîne. Destên destên veşartî hene di nava Iraqê de û ji derveyî Iraqê ku dewletên herêmî ne destê wan di vê yekê de heye naxwazin ku Herêma Kurdistanê herêmeke aram, pêşkeftî be, herêmeke ku nirxê wê nirxê wê di nava dewletên cîhanê de hebe li Yekitiya Ewropa li gel welatên Rojava taybet mijara me mijara me ya bombebarakirina Kormor ez di wê baweriyê de me. Pêwîst e lêvegerek hebe û ji mafê Herêma Kurdistanê ez parêzer im. Ez wekû yasanasekê ji mafê Herêma Kurdistanê ku skaleyekê li dijî hikûmeta navendî tomar bike, ev yekem car e ku parêzerekî Iraqî vê yekê dibêje. Ji ber ku Ev herêm herêmeke federal e di nava di nava welatekî federalî ye. Heta niha jî hikûmeta federal parastina Herêma Kurdistanê nekiriye. Vê demê ji niha ji mafê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku skaleyekê tomar bike ji ber ku hikûmeta Iraqê nikarîbû serweriya Iraqê bi giştî û serweriya Herêma Kurdistanê biparêze. Herwiha nikarîbû Parastina jiyana xelkê Herêma Kurdistanê bike. Pêwîst e hikûmeta federal parastina serweriya hemû Iraqê û di nav de Herêma Kurdistanê bike. Divê divê bi erkê xwe rake, bi berpirsyaretiya xwe rabe. Divê her tiştê eşkere bike lê ji piştî sala 2003 û heta niha jî Herêma Kurdistanê tê armanckirin çi ji derve ji dewletên herêmî û çi jî ji navxweya Iraqê ji mafê Herêma Kurdistanê careke din dubare dikim ku skaleyekê li dadgehên navdewletî tomar bike di vê derbarê de. Girêdayê wê skalayê yanî ew ew têbîniya we heye ku divê karekê wisa bête kirin. 16 hêrişên ser Kormor eger ez nimûne wergirim. Du xalên hevbeş hene. Ya êkê. Ku ew e jêrxana enerjiya sivîl ya Herêma Kurdistanê hatiye armanckirin. Ya duê jî hikûmeta Iraqê heta nûke jî û vê carê jî çi kesek desteser nekiriye. Ev rewş kontrol nekiriye. Ev e çi çi nîşan de bi taybetî jî bo navxwe Iraqê û destê derekiyê di navxwe Iraqê de. Belê di rastiyê de ev ê ku li pişt van êrîşan gelek ez karim bêjim seriyên mezin di nava Iraqê de. Çima? Ez kesî tohmetbar nakim bê bingeh. Ji ber ku di nava Iraqê de pêwîst e ev serekên mezin ev ê ku desthilatdariya Iraqê dikin, ew siyasetmedarê ku ser desthilatdariya Iraqê dikin, ew dizanin pê ku dosya ewlekarî çawa Iraqê bi rê ve diçe, Doz Xurmato ew sêgoşeya ku me tê behskirin, ev dronên ku li wê de li wê de difirin giran bin, mûşekên giran bin yan jî Dron bi ez ji kwî de hatiye armanckirin ji Doz Xurmato. Gelo em bi behsa Doz Xurmato bikin kî Doz Xurmato desthilatdariya Doz Xurmato dike? Di warê ewlekariyê destê kê de ye? Ev ev hêza ku di destê wê de ye nizane gelo kê ev ev dronane avêt avêtine yan jî ev mûşek e. Ev ya tiştekî gelekî cihê şermezariyê ye bi rastî. Eger dron bijî ji derveyî sînor bin, gelo kanî sîstema bergirî û ew radarên radarên dema ku dibêjin dibêjin firokeyên Îsraîlî bi ser esmanê ser esmanê Iraqê ve biçûne. Yên niha hin aliyên siyasî hene naxwazin Herêma Kurdistanê pêş bikeve, naxwazin jêrxaneya aborî pêşkeve Herêma Kurdistanê. Bila xelkê Herêma Kurdistanê û Iraqê bizanin jêrxaneya enrejiyê naxwazin ew jêrxaneya enrejiyê ya Herêma Kurdistanê pêş bikeve. Niha kehrebe dosya kehrebeyê li Herêma Kurdistanê 24 demjimêrî ye. Muwelîde nemane av ava Hewlêrê niha Li Herêma Kurdistanê hemû jî hemû av dabînkirî ye. Evana her sî sê tiştên gelekî giring in. Evana gelekî jê dilgiran dibin ev aliyan ne. Naxwazin pêşketin li Herêma Kurdistanê hebe. Ne ez ew dizanin ku ev kêlgeha Kormor Xazê berhem tîne ji bo ji bo ji bo hemû Herêma Kurdistanê. Ew dibêjin fikra wan ew e ku ev Kormor wê xazê ji bo Iraqê jî bişîne di pêşerojê de. Ev ya tirseke li ser berjewendiya wan. Hinek welatên herêmê jî naxwazin xaza Iraqê hebe, xaza Herêma Kurdistanê hebe. Naxwazin jêrxaneya wan Ya aboriyê hebe. Ya duwem ez karim wê jî bêjim Herêma Kurdistanê dikare dikare ji Neteweyên Yekgirtî di riya Encûmena Asayişa Navdewletî bixwaze ku sîstemeke bergiriyê ya esmanî bide Herêma Kurdistanê heger firoke bin yan jî Ewa ku yan jî mûşekên giran dibin ew ê ku li dijî li dijî dronan û li dijî firokeyan bi kar tê. Ji ber ku hikûmeta federal hikûmeteke nikare nikare parastina xwe bike heta ku bikaribe parastina serweriya Herêma Kurdistanê bike. Ez ê di riya kenala we re behsa wê yekê bikim. Dosya enrejiyê Wek bi rastî di dema ku Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê got di warê enerjiyê de ku di warê di warê avahîsaziyê de gelekî pêş ketiye û di warê di warê di warê enerjiyê de dikare ku Serokwezîr Mesrûr Barzanî gotibû û û Serok Serok Barzanî jî gotibû ku Herêma Kurdistanê niha piştî piştî dosya enrijiyê girtiye dê enrijî dê dosyeke din ya pêşketinê hebe ew jî avahîsazî ye. Berêz Kazim, her girêdayî vê helwesta Herêma Kurdistanê û cudahiya wê digel hikûmeta federal yanê. Heta du mehê axiftinên Serok Barzanî û Serkirdatiya Herêma Kurdistanê û Serokwezîran Mesrûr Barzanî jê maja pê yekê kirîne. Eva pêtivî be bo Bexdayê, bo hikûmeta federal ew tişên harîkariyê û destê harîkariyê dirêj bikin. Heta li ser babetê enerjiyê jî yanê xwe qazanca korbor bo nimûne ne bi tenê bo Herêma Kurdistanê bo Iraqê bi giştî ye. Lê eqliyeta Bexdayê, eqliyeta hikûmeta federal temamen berûvajiya Herêma Kurdistanê ye. Em çawa çên wê eqliyetê biguhorên ku rastî ji wisa diyar be destê derekî heta digel wê eqliyetê jî daye. Te behsa eqliyetê ji min kir, eqliyeta desthilatdarên Bexda û eqliyeta Serok Barzanî û desthilatdarên Herêma Kurdistanê cuda ne gelekî ji hev du. Ewa ku li Bexdayê heye ecindeyên ji derve û ji bo berjewendiyên derve kar dikin, ne ji bo gelê xwe kar dikin. Ew naxwazin pêşketin hebe. Ez ne wan tomet dikim. Ez wekû welatiyekî Iraqî diaxivî. Ez ez rêzê li wan kesên ku qurbanî dane ji nav wan. Lê ez ê behsa eqliyetê dikim. Ev 22 sal li Iraqê, li Bexda heta Besra çi hatiye kirin? Ev dever dever ne xizmetguzarî, ne jêrxaneyeke aborî baş, eqliyeteke paşkeftî li cem wan heye bi rastî. Evana hemû jî berjewendiyên dewletên derekî cîbicî dikin li nav Iraqê. Nîşaneya wê yekê çi ye? Xizmetguzarî nînin. Li başûrê Iraqê dibistanên wan yê bi qurê hatine avakirin. Lê li Herêma Kurdistanê beramber ku nayê ku nayê beramberek kirin li Herêma Kurdistanê çi bi serê Herêma Kurdistanê hat, dektator çi kir li serê Herêma Kurdistanê lê wan xwe pêş xist. Hizra Serok Barzanî berdewam ew e ku Herêma Kurdistanê pêş bikeve. Her wiha rikaberiya welatên welatên pêşketî bike. Niha ez ne ne tenê axaftinê me. Biro siyasetmedarê Iraqê ew ê ku paşketî ne ew tenê behs dikin. Dem dibêjin dema ku em diçin Herêma Kurdistanê dibêjin dewleteke din e. Çima tu wisa nake tu çav li Herêma Kurdistanê nakeve. Niha gaz gazê didite ji bo ku tu kehrebê Bo tu kehrebê wekû Herêma Kurdistanê bike 24 demjimêrî. Çi rêger e ku tu cade û banên wekû Herêma Kurdistanê durist bike? Evana wek hûn dizanin niha avahî li Herêma Kurdistanê gelekî pêşketî ye. Herêma Kurdistanê xelkê wê gelekî kêm di nava kirê de ye. Lê li Iraqê tiştekî din e avahiyên bê ser û ber gelekî belav bûne. Xelk gelekî hejar e. Ev eqliyeta ku desthilatdarî ye, bi rastî evana nikarin desthilatdariya Iraqê bikin lê di beramber de Herêma Kurdistanê Serok Barzanî ji berjewendiya xelkê xwe re kar dike. Gelek spas birêz Kazim Zubeydî, şirovekarê siyasî û serbazî hîn ji Bexdayê digel me bûn. Spas bû.